Belê, Esmehan Dawûd endama Nûneratiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê li Herêma Kurdistanê li stûdyo bi me re ye. Dem baş. Dem baş. Belê, komkirina îmzeyan li Herêma Kurdistanê îro dest pê kiriye li Domîz û li Kampa Feydê. Projeya we yan jî bernameya we ji bo komkirina îmzeyan li Herêma Kurdistanê çawa ye? Piştî kongirê encûmanê ya sisiya a ku tê biryar hat tê stendin ku encûmanê tefîl bikin û piştî van çalakiyê wê û piştî ku kongirê Riyadê çêbû me dî em hesiyan bi xibnekê aloziyek di hazirbûna me miletê Kurd tê de heye û di wefdê mufawid de jî wê belkî alozînin wek wek Kurd tê de hazir bibin. Ji ber wilo yanî biryar hat stendin ku ev emzeyana bên dan hev û bên teqdîmkirin ji Emîn Amê Umam Mutehîde Ban Kî Moon re wek dextekê lê bibe ku ino çareserîkê bibîne ino ew ev qediya Kurdî bê ser masa Cunêfê a ku el esas gerek nêzîk çêbibe û çi kongirê ku çêbibe ji bo ku qediya Kurdî jî tê de nîqaş bibe. Ev sebaret bi armanca komkirina îmzeyan. Bernameya we li Herêma Kurdistanê wê çawa bê ji bo komkirina îmzeyan? Biryar hat stendin û îro du roj sê roj jî em ser dişixulin. Me kaxetê xwe tebe kirin li çi cihê Kurd lê henin, sîwan kampe bin, ew bajar bin, cihê ku Kurd lê kom yanî gelkî lê henin û bi alîkariya xwe bi encûmanê menî xwecihî ê kampa ê Hewlêrê ê Hemiderê. Kaxet li wan hatin tewzî'kirin û îro dest îro îro dest pê kir li Domîzê û Faydê û Dar Şukranê û her de rojê nemze berdewam in. Lê ku wek wekî din jî giştê gişt pê yanî ev nemzana ne encûman tenê pê menî ye. Çi kesê menî Kurd ê ku dixwe bibîne ku ino erê Kurd bi xwedî xwedî Kurd xwedî qewmiyet xwedî çî ke divê nemze bibin ne bi encûman tenê. Belê ji ber em bizanibin çawa komkirina îmzeyan îro li kampa Feydê û kampa Domîz birêve diçe, em ê têbimînê bi me re. Mamoste em ê çine cem nûçegihanê xwe Cemîl Osê ji kampa Domîz. Dem baş. Belê Menal dem baş. Belê Cemîl komkirina îmzeyan li kampa Feydê û kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê çawa birêve diçe? Belê Menal wek hûn dizanin ku Encûmana Niştîmanî Kurdî bangewaziyek li miletê Kurd kir ku seredana pargehên Encûmana Niştîmanî Kurdî bikin bi hilmeta komkirina milyon îmzeyî da pêşkêş bikin ji bo Rêzdar Ban Kî Moon di rêya şanda Encûmana Niştîmanî Kurdî de li Kongirê Cinêv Sisî. Îro komkirina îmzeya li derdora Dihokê bi sê rê şêweya hat kirin, di doyê piştî nîvro li pêşiya paregeha Partiya Demokratê Kurdistan Sûriya li Kampa Domîz hat kirin û bi rê û resmek taybet û ahengan xelkê bi sedan seredana vê baregehê kir û emzeyên xwe dane diyar kirin wekû piştevanî ji şanda Encûmena Niştîmanî Kurdî de ya guherê Kongirê Cinêv Sisî. Û piştî ku Kampa Domîz xilas bû li Kampa Faydê jî ew rê û resm hatin lidarxistin û bi sedan xelkên penaber yê li Kampa Faydê jî seredana cihê komkirina emzayan kirin û emzakirinê xwe dane diyarkirin û li her wiha piştî Kampa Faydê jî bi sedan xelkên komelgeha War City jî ewa jî seredana paregeha Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriyê li War City kirin û emzeyê xwe dane xuyakirin. Bi rastî me niha li wekû goma gelek hejmar ji wan penaberên ku seredana wan paregeha dikirin û emzeya xwe dikirin me dîtin. Ji wan re dîtin digotin ku ev roj rojek dîrokî ye ku miletê Kurd karibe piştevaniya şanda Encûmana Niştimanî Kurdî bike li Cinêv Sisê û tekezkirina mafê miletê Kurdî rewa ku karibin bi xurtbûn herna Cinêv Sisê û ev miletê Kurd wê piştevan bê bwara û her wiha ser hemû daxwazên miletên Kurd bi werine sekinandin bi taybet ji aliyê penaberiyê ve û ya di dua jî tekezkirina mafê netewa Kurdî li Sûriya pêşerojê de wekû qewmiya di do di Sûriya de. Belê Cemîle li gor zanyariyên te çawa xelk tên îmze dikin xelkê ji derveyî kampan wek tê zanîn gelek xelkên Rojavayê Kurdistanê ji derveyî kampan hene li Duhokê. Ew yek çawa çêdibe komî komîte digerin yan jî her li navendekî ne û xelk ji derveyî kampê jî tên îmze dikin? Belê Menal wekû me şanda encûmanê dîtiya ku hat li vê dê seredana. Domîz û Faydê û Wasîtî kir. Bi rastî ev îro ev emzeyê ku îro hatine kirin wekû vekirinekê bû ji vekirina emzeya re. Wê niha komît werine avakirin, ew komît wê ser şeş rojê wa rojên ku werin de wê bigerin li nav xelkê û li nav kampa bigerin û derdorên kampa wê karibin komîte ava bikin, ew komît karibê li xelkê bigerê û emzeyê wan li ser pelikên xwe bike. Belê li gor li gor ku te dîtî Cemîl vedenga vê hilmetê xelk çawa pêşwazî dikir? Bi xwedê mena bi rastî jî yanî milet bi kêfxweşî dihat seredana van paregeha dikir û didîtin ino cara yekemîn e ino şanda Encûmena Niştimanî Kurdî bi vî rengî nerîna miletê xwe Divê diyarkirin ku karibê çawa piştevaniya şanda xwe bike ku herê cinê sisê. Yanî kêfxweşiya xwe hişkere didane diyarkirin. Belê. Gelek spas Cemîl Osê nûçegihanê me ji Kampa Domîz li ser zanyariyên te. Em vedigerin li cem mêvana xwe Esmehan Dawûd endama nûneratiya NKS'ê li Herêma Kurdistanê. Wekû me bihîst û te jî bihîst û temaşevana jî bihîst, çawa xelk vê hilmetê pêşwazî dikin bi sîngek fira û bi kêfxweşî. Win wek Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Herêma Kurdistanê win ta çiqasî win pêşbînî dikin imze werin komkirin? Wellehî bi îtîqada min wê gelek nemze bên komkirin ji ber gelkî xelk kêfxweş in û dixwazin no qediya kurdî bi şêweyekî mubaşir û bi rastî bê nîqaşkirin ser masa Cinêfê. Ji ber wilo xelk gelkî kêfxweş in bi vê çikê û xelk me komîtê xwe çêkirin ku bigiherin li ser xelkê belkî hinek nikaribin û navend jî me vekirinin li hemû dera li hemû cihê xasin ê ku gelek sûrî kurdê me yê sûrî lê kom bûnin. Me navend jî henin û komîtê me pir yanî me gelek çêkirinin ê ku li ser xelkê jî bigerin ji bo ku em nemza ji wan bisînin ji bo ku tadeyî jî gelkî xelkê neyê cih dor bi wilo bi karibin bên lê hazir bin û nemzê xwe lêxînin. Belê ta kengî wê ev komkirina emzeyan berdewam bê li Herêma Kurdistanê? Heta bîstê mehê, bîstê mehê taliya wê yê ji bo karibin teqdîm bikin li ber ji ber ku tê gotin Belkî 24 ê mehê, 23 ê mehê, 25 ê mehê yanî di vê hidûdê de Kongreyê Cinêfê bê lidarxistin. Ji ber wan dixwazin berî wê bigihê Emînamê Umam Mutehîde û wek namakê jî bi van bi van nemzar heyê jêr şerh dike wed'ê kurdî kurdê kurdê kurd bi şikil am ji bi çiqas sal bi sedê sala van hikûmatê muteaqib te'del wan kiriyê te'dada wan wiqeseyî hifqa siyasatê şofûnî bi heqê wan de hatî kirin. Wek miletê Kurd di Sûriyê de em bi arkê xwe yê niştimanî bi xweşik rabûnin. Wextê eyamê Osmaniya, eyamê Ferensiya di bîna dewleta Sûriyê de bêyî unsuriyetê, bêyî em bên ev Ereb in, ev Kurd in, em bi arkê xwe xweşik rabûnin û di şoreşa Sûriyê jî de em yanî xweşik mifeal bûn tê de û em xweşik pê rabûn di wecihê vê rejîmê de. Ji ber wilo yanî heger ev kongreyê ku Cinêfê wek ku dibêje li çareserîkê diger ji ezma Sûriyê re, Yanî gerek qediya kurdî bendekî esasî bijî ji vê çikê re wê bêtir çareseriya Sûrî bi rihnikayî û xweşiktir be. Li ser çareserkirina pirsa Sûriyeyê bi giştî û ya Kurdan bi taybetî wek berdewambûn ji karê we re li Herêma Kurdistanê nûneratiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd duh bi Qunsulê Brîtanyayê re win civiyan di wê civînê de we Li ser çi hûn rawestiyan û gelo ev mijar hate gengeşekirin? Erê, em bi dirêjayî, em dirêjayî pêr axivîn û gelekî guhdar kirin li me û me wek rexnê xwe jî lê kir in wek hûn wek dewletek Brîtanî hûn muşarik bûn di Îtîfaqiya Sykes-Picot de yanî destê we tê de hebû di gelek xubn û ev te'deha ku li me miletê Kurd bi tevayî hat yanî gelekî guhdarî li me kir û got ez bi miletê we bi miletê Kurd re me bi qediya wî re û bi çareseriya wî re Gelek pirs ji me kirin yanî got hûn çareseriya Sûrî çilo dibînin, hûn qedî hela qediya Kurdî çilo dibînin. Yanî em dixwazin em bor alîkar bin. Yanî wextê ku îro xîlafa di orta we û PYD'ê heyî çi te'dêl we dike, wextê ku hûn hûn li hevdû bin wê çi te'dêl we bike. Yanî me xweşik wê kir sûret di û meselen îro ro hûn ku dewletek uzma divê hûn mer alîkar bin, gin wefdê me li van kongrê bê xurt bi xurtayî bi di wefdê mufawid de, gin sibê di muteberê Cinêfê de ku qediya me bê şerehkirin. Wî jî yanî got got no heta tiştêk ji me bê em texsîr nakin ji we re û gelkî kêfxweş bû bi dîtina me û gotin em dixwazin dîtina me we wek ofîsa nûnertiya encûmanê em dixwazin berdema wî bo tibê her mangekê bi hewlok em hevdû bibînin em karibin van mewadîa şirove bikin. Li ser vê hilmetê hat gengeşekirin, hat behskirin di civînê de? Ya komkirina imzeyan. Go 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 nu ana çi daxwaza wey me go ana haliyen me hemlak çêkiriye ji bo nemzeya em ji bo em dextê bikin em em namakê bişînin ji Ban Ki-moon re û em jê şirove bikin go yanî tişkî baş e û piştgirî ke ji wefdê we re û dextekê ku hûn li bikin em bi hêvî ne got nû. Belê, gelek spas Esmehan Dawud endama Nûneratiya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê. Îro mêvana me ya stûdyo bû. Gelek spas.